êwavê bazarokê xwe tebrik dikin. Çunku wan gelek fedakarî kirin ku îro elhamdülillah Xwedê Teala meyve semerê wara helaqe kirin bi her envanê fedakariyê Xwedê Teala xêra wan ji tevfîq ke. Pêğemberê wa sallallahu aleyhi ve sellem gotiye talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Wekî dijî İslam her tişêre istiğfar dike talaba afû kirina gudî ji ber ku emrê ewil ku Rabbê me daye me û ev dîn me bike destê alîkariya xwe ji me nakişîne ama wexta em birayê xwe alîkariyê nekin. Manu can